Malabazina Hesîr û Kargeha Hunerên Destana Amedê li navçeya Nav Sûrê di nava bircên Sûrê de vebû. Di nava vê malê de bazina bi navê Hesîr ji aliyê jinan ve tête çêkirin. Dîroka bazina Hesîr digîji 5 salan. Berên ha jin bi destên xwe bi teknîkê ji kevnar zirxan çêdikirin. Vêga ev teknîk ji bo bazin gerdanî gustilkê tê bikaranîn. Bi vê malê armanc dikin ku bazin li hemî cihanê bidin nasîn û hunerê derbasî nifşên nû bikin. Mala bazı Hesir'danê ev kültüra me ya bazı me em bêjin 5-6 sal berî Ermeniyê me Suryaniyê me çêkirine heta ana jî hîna teknolojî neketiye viya li vê derê ustayê me sanetkarê me çê dikin me jî ku tişkî wisa lazim bû ku em çê bikin mala wî çê bikin yani misafirê me ji derva ku were ku tiştê me ku qîmetlî hêjayê Hesir e tescîla wî jî bi Amedê me jî viya anî malekî çêkir ku li vê derê ku Hesir çêkirina wî heta qedanina wî bi desta ku ji ber çê dibe ev ê li vê derê jinê mala ew ê çê bikin misafir jî viya bibînin. Hasret Diyarbakır 4 sale aynı teknik çêdibe bi desta çêdetimayî me dixwastem 5 sal axin her diçe êkû vî işî yani vê xebat dikin namînin. Ev fikrat bîra me gom şav bikin me gom mala hasra vekin hem di cihanê de hem di bajarê de ava Kurdistanê de bidin naskirin. Bazina hunerî yên bi destan tê çêkirin bazina bi navê Hesîr ji bo ku di nava demê de winda nebe wê di nava vê xaniyê de zindî bibe û pê parastin. Jinên ku bi destên xwe bazina çê dikin jî dibêjin karekî zehmet e û bi sebre. Em kêfxweşin vî xanî bibe em pîrektin vê derê şixura çê dikin ama îşkî zehmet e sebir dixwaze hem zîv hem zêr em çê dikin روی حبکی یعنی قده یعنی یک تجربیاتی به تحوادث سعوادث جد قدینه یک هنوی به روی حبکی چید که اما گلک زحمتیه تبدأ ساچید به و امکه Bazina Hesîra Amedê ku berê ji hêla hunermendên Ermenî û Asûrî ve bi destan dihate çêkirin ji nifşekî bo nifşekî din hatiye veguhastin. Bazina Hesîr eydê Amedê ku ji hêla Enstitûya Patenta Tirkî ve hatibû qebûlkirin û nîşana wî ya erdnigarî hatibû tomarkirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.